Mihemed li Helebê bi zilamê pisîkan nas kiriye. Ew xwedî 170 pisîk e û cihekî taybet li rojavayê Helebê ji wan re çêkiriye. Di dema heşt sal û nîvê şerê Sûriyê de wî pisîk parastine û ji mirinê rizgar kirine. Bîrokeyeke gelekî balkêş bû. Dema ku min vî cihî li Helebê li Henano ji wan re ava kir, hejmara pisîkan li vir 170 pisîk in. Di dawiya 2016 de bombabaran li ser Helebê dijwar bû, bi taybet di mehên Mijdar û Berçelê yên sala 2016 de. Bajêr di bin bombebaraneke berfireh de bû. Ji ber xaza klor û moşekan li ser vî cihî 80 pisîk hatin kuştin. Dostaniyeke wî ya bihêz li gel pisîkan heye. Rojane bi wan re dilîze. Lê pisîk jî ji şerê Sûriyê nefilitîne. Di dema êrîşa artêşa Sûriyê bo ser Helebê de mala yekemîn ya pisîkan wêran bû. Piştre cihekî din ji wan re ava kir. Hevdem di wê demê de pisîkên birîndar kom kirin û bi alîkariya pizîşkekî veterinerî hatin dermankirin. Ez li gel birêz Ela kar dikim û ajelan ji bombebaranê û ji bin kavilan rizgar dikim. Her wiha ez wan pisîkan diparêzim ku di bûyerên trafîkê de birîndar bûne. Îadeyeke min heye û ez belaş hemû curên ajelan derman dikim. Xwedîkirina pisîkan hezeke Mihemed ji zaroktiyê ye. Bi derbasbûna demê re ew heza wî mezin bû. Heval û rêxistin jî alîkariya darayî pêşkêşî wî dikin û gelek caran bi riya torên civakî alîkariyan kom dikin ji bo ku di erka parastina pisîkan de berdewam be.